Ev aşiya hatî dibê gelek pir baş e. Ji bo gelê me, ji bo çikê me pir baş e. Yanî baş be em ê gişt xwexin. Ji bo em rehet bibin, ji bo vê nexweşiya ji nav me derkeve em pir dixwazin. Yanî tişkî baş e. Baş be aşî meraq e. Ji bo însanê me baş bin em ê qulanmiş bikin. Ku wexta em hinek li xwe xe û em bi wî bawer bibin ew jî tişkî saxliqlî ji me re bêje em ê qulanmiş bikin yanî dibe û ne baş be ji me re em naxwazin em qulanmiş nakin. Ku wexta ji bo me baş be em ê qulanmiş bikin. Ev nexweşiya nexweşiyek em talibê xezebê ne Xwedê xezeb li me barandiye. Ma maviya ev aşiya ji Çînê were ka bilîm adamlarê me wê çî bikin wê kontrol bikin. Wexta kontrol kirin ji bo vî miletê me mazlûm yanî ev miletê werê perîşan bûye ji bo nexweşiya veya tişkî din tê tune bi em dixwaze aşî were. Îja ji ber wî qasî ka îja wê mutlaqa wê kontrol bikin ji bo vî miletê me zerar nebe kes pê nemirin veya zerar ji organî wî nexweşiyek dernekeve em dixwazin aşî werin. Ez ê aşî bibim. Wexta ke ez baş fam bibim, ez zanim pêkê vê aşiya wê zerarê neke ji bedena min, ez ê bikim. Weke ev aşiya ji bo saxlixa dinyayê ji teref bilîma damiya ji teref tip uzmanlariya îcad bûyî, Vaya heyatî derecede ji bo her dewleta gerek muteber be û gerek kesek ji vê sorumlulixê nereve. Her kes her kes vê derziyê mutleqa li xwe xin. Yanî hinek di basin di medya de ez taqîb dikim xwe efendim gerek cumhurbaşkanî jî gerek li xwe xi, gerek meclis başkanî li xwe xi, piştî wan em ê li xwe xin. Ew tiştekî gereksiz e. Divê divê derziyê de Di heyata însana de her kes birincî derecede ji heyata xwe sorumlî yî. Yanî yekî li xwe xistî li xwe nexistî ew teqdîra wî ye. Ji bo wî hawî ez özellikle başta ez navê min ji Sağlık Bakanlığî were derziya ewil ez ê li xwe xim. Û piştî wê jî ê çewra me gişî li xwe xin. Û ez hem gelê Tirkiye û hem gelê dinyayê gişî ez dawet dikim Ji bo em ji vê bela korona xelas bin, ji bo ev gelê me ji vê bera korona xelas bi, özellikle ez her kesî dawetî vê derziyê dikim. Abi aşıyı vurmak istiyoruz biz. Aşı onun dışında yani bu aşı geldikten sonra yani bizim vurmamız lazım. O 65 yaş üstü istiyorlar ya. Halbuki 65 yaşın altında da vurulması lazım ama öncelik devletin dediği 65 yaş üstü onlar zaten evde kalıyorlar, evde geçinebiliyorlar, rahattırlar ama 50-65 yaş altındaki çalışan emeklilerin bu e, aşının daha evvel öncelikli çünkü halk içinde yaşadıkları için onlara daha öncelik vurulması gerekirken yok 65 yaş üstünde zaten kendisini koruyor, evinde oturuyor, rahatındadır. Ama 65 yaşın 40 yaşına kadar olan insanlar hem emekli hem iş yerinde hem çalışıyor hem sokağa çıkıyor hem her işlevi dışarıda yapabiliyor. Ondan dolayı bunlara öncelik verilmesini rica ediyoruz.